تركيا وستگەها استراتیجیکیا لە سوێدیە لە ناوچەیە جزیرە ڕۆژئاوای کوردستانê بۆمبەباران کرد. لە گۆری زانیاریên ku ji navçeyê gihiştine tora medyaya Rûdawê, dronên Tirkiye westgeha stratîjîk ya Swêdiyê bûmbebaran kiriye. Westgeha Swêdiyê çavkaniya serekiya elektrîka cizîra Rojavayê Kurdistanê ye. Bêhtir ji carekê bi dronên Tirkiye hatiye bûmbebaran kirin. Li westgeha Swêdiyê ku dikeve nêzîkî zeviya petrolê ya Rmêlan, kargeha Gazê jî heye. Li gor rawangeha Sûriya mafê mirovan bi sedema êrişa Tirkiye elektrîka Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê û gundên wê bi temamî qut bûye. Her wiha westgeha elektrîka Tirbespiyê jî ji kar ketiye. Di dema 24 demijmêrên derbasbûyî de, Tirkiye êrişî serxaleke hêzên esayîşê li rêka Enfor li Tirbespiyê, dibistaneke fêrkirina şofêriyê, westgeha petrolê li Qamişlo, rêbenda Keferspî li Qamişlo, westgeha petrolê li gundewarê Tirbespiyê, gundên Hermela, Kesrat û Hecî Musa li Serêkaniyê kiriye armanc. Her wiha di encama bûmbebarana li sayloya Sincaq ya Amûdê du kes birîndar bûne. Sê leşkerên Sûriye jî dêrîşekê de li gundê Zîbana hatine kuştin. Berpirsekî rêveberiya Xweser, Amerîka û Rûsya berpirs li hemberî êrişên Tirkiye dibîne. Daxwaz ji van her du welatan dike ku pirsa bûmbebaranê bibin encûmena asayîşa navdewletî. Cigirê hevserokê rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd di postekî de li tora civakî ya X ku berê bi Twitter de hat naskirin dibêje, êrişên Tirkiye beşekin ji şerê komkujiya hikûmeta Tirkiye li dijî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriye. Hewlekin ji bo xirabkirina bihevrejiyana wê navçeyê û proseya siyasî ku rêveberiya Xweser serokatiya wê dike. Bedran Çiya Kurd her wiha dibêje ev êrîş tawanên şer yên temamin pêwîst e kar li ser sizadana yasayî ya wan û dadgehkirina berpirsên Tirkiye were kirin, diyar dike ku pêwîst e Amerîka û Rûsya jî guvaşan li Tirkiye bikin ji bo rawestandina êrîşan û rêgirtin li dûbarebûna wan. Cigirê hevserokê rêveberiya Xweser daxwaz ji Amerîka û Rûsya dike pirsa êrîşên Tirkiye bibin encûmena esayîşa navdewletî bi biryarekê kar ji bo rawestandina van êrîşan bikin. Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê êrîşên Tirkiye li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriye şermezar dike. Şeva derbasbûyî fermandariya giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê daxuyaniyek belav kiriye, têde hatiye ku Hesedê daxuyaniya Wezareta Berevaniya Tirkiye ya derbarê can ji destana şervanên Hesedê ji rastiyê dûr dibîne, lêbelê Tirkiye bi vê yekê hewl dide êrîşên xwe veşêre ku li dijî jêrxana navçeyê û navendên xizmetguzariyê û komelgehên neştecîbûnê û çavkaniyên qûtê xelkê navçeyê encam dide. Hesedê di daxuyaniya xwe de êrîşên Tirkiye yên bi firokeyên şer û dronan şermezar dike ku têde dezgeh û wistîgehên enerjî û elektrîkê û sûtemeniyê, her wiha embar û sayloyên dexl û danan û tîmên agirkuj û malên welatiyên sivîl bûmbebaran dike. Li gorî heman daxuyaniyê, êrîşên Tirkiye bûne sedema wêranbûna çavkaniyên serekiyên jiyana rojane ya bi sed hezaran welatiyan li wan navçeyan. Hesedê her wiha tekeziyê li ser wê yekê jî dike ku ji mafê wê ye bersiva rewa li ser van êrîşan bide û gelê xwe û navçeyên xwe biparêze.